Komara Zapo destpêka hewlên pkk ji bo jinavbirina Başûrê Kurdistanê. Partiya Karkerên Kurdistanê piştî sala 1991 an hemû hewl ji bo jinavbirina destkeftiyên Herêma Başûrê Kurdistanê bi kar anîn. Ji damezrandina komara bi navê Zapê û firotina şerê bi hikûmeta Herêma Kurdistanê hemwext hatina wê ya bê bahane ji bo Başûr ku bi wê riyê şeriyetê ji bo Tirkiyeyê dagirker çêkir û ku leşkerkêşiyê ji bo Başûrê Kurdistanê bike. Di çerçova vê plangeriyê paş sala 1991 an de an ku paş serhildana gel li Başûrê Kurdistanê û pişt re dirustkirina hikûmet û Parlamentoya Kurdistanê li sala 1995 an pkk paş ku şiyanên şerkirinê bi dewleta Tirkiyê re neman, Pîlanên pkk ji bo rakêşana leşkerê Tirkiye bo nava xaka başûrê welat dest pê kir. A rast armanca sereke ew bû ku pkk bikare hem xwe li başûrê Kurdistanê asê bike hem jî bihaneyekê bide dest dewleta dagirker ya Tirkiyeyê ji bo êrişkirina li ser başûrê Kurdistanê û jinavbirina wê statuya paş sala 1991 an li başûr hatiye avakirin. Ji aliyekê din jî li sala 1994 an de dewleta Tirkiye derbeke kujek li pkk xist wexta li rêya tang û top û balefiran piraniya gundên sersînor hatine valakirin û pkk nedikarî xwarinê pêwîstiyên xwe yên rojane dabîn bike û ji bo vê yekê wê berê xwe da Başûrê Kurdistanê. Pkk bi tu awayekê êdî karîna şerkirinê li Bakurê Kurdistanê nemabû. Ji ber vê yekê biryar da ku li dijî hikûmeta Başûrê Kurdistanê şer bike. Helbet weke berî niha me amaje pê kirî, li destpêkê pkk zemîneya wê yekê ji xwe û alîgirên xwe re hazir kir. Ew jî bi rêya vekirina kanaleke asîmanî bi navê Med TV. Ev kanal beriya êrîşa pkk li ser hikûmeta Başûrê Kurdistanê re dest bi weşana xwe kir û zemîna spîkirina karên reş yên pkk û ferahem kir. Bi rêya vê kanalê asîmanî pkk hem ew yek belav dikir ku hikûmeta Başûr şer bi wê firoşiye û hem jî ew yek ji gelê cîhanê re eşkere dikir ku ew di nava kûratiya Herêma Başûrê Kurdistanê cî digire. Bi vê yekê bahane dida dewleta Tirkiya dagirker ku were Başûrê Kurdistanê dagir bike. Li pazdehê heştê 1984 an de pkk yekem çalakiya xwe ya çekdarî li Bakurê Kurdistanê dest pê kir. Li meha heşt ya sala 1995 an şer bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê re encam da. Pkk li 26 ê heştê 1995 an li dijî hemû sengerên pêşmergê li Başûrê Kurdistanê şer dest pê kir. Pkk ji bo şerê bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê re hinek yekîneyê bi navê Yekîneyên Dirûst pêk tîne û wan dişîne navçeya Behdînan. Êdî ji vê rojê û pê de pkk bi riya medyaya xwe ketin qonaxeke nû û kadro û alîgirên xwe wiha perwerde kirin û şerê bi hikûmeta Başûr re pir bi rûmetir e şerê bi Tirkiyê re. Lê belê dîsan pkk di vî şerî de ew encamên dixwestin bi dest neanîn. Paş vê yekê pkk bi riya medyaya xwe hewl dida gelê Kurd re wiha bide zanîn ku ev hikûmeta Başûrê Kurdistanê bû şer li dijî pkk kirê. Lê belê her kes dizane saha û medya pkk li ku derê ye û çima hatiye Başûr û şer li hemberî hikûmeta Başûr dikir. Pkk tu cara nexwastiye li Bakur berdewam şerê li dijî Tirkiyê bike. Ewan dixwast ew destkeftiyên hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê ji bo gelê Kurd garantî kirî ji bo xwe hesab bike û bi wan destkeftiyên dîrokî ji xwe re dirust bike û li Başûr bibe desthilatdar û bi wê yekê dewleta Tirkiyê ku endama NATOyê ye bikişîne ser xaka Başûr û Başûr bike destê Tirkiya dagirker de.